Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş godarên hêja îro duduyê Tirmeyê 2025 çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Endama Koordînasyona PAJK'ê Ayten Dersim û Endama Konseya Rêveber a KCK'ê Çîdem Doğûn di Medya Haber TV de axivîn. Ayten Dersim û Çîdem Doğû pêşî şehîd bi bîr anîn û gotin, Divê jin yekîtiya komînê xwe ava bikin. Çîdem Doğû dibêje, Polîtîkaya Kurdistaneke bê Kurd hate meşandin. Dijmin ev siyaseta bi desteka hin Kurdan dimeşand. Rêbertî vê yekê weke Judendrand penase dike. Yanî Kurdên ku li gel dijmin hereket dikin û bûne diranê çerxa tunekirinê gelê xwe. Çîdem Doğû bal kişand ser berxwedana Şêx Seîd û hevalên wî û got, Hêza wan têrê nekir lê bûne bingeha berxwedana Tevgera Azadiya Kurd. Lehengên wekî Heval Zîlan, Sema, Gulan û hemû şehîdên azadiyê derketin û Kurdistanê Gihandin vê qonaxa dîrokî. Pêvajo pêvajoyeke geleke girîng û dîrokî ye. Ji bo wê jî tevgerên jinan di nava atmosfereke şoven ya Komara Tirkiyeyê de têkoşîneke pîroz dikin. Divê tevgerên jinê Kurdistan û Tirkiyeyê bi hev re têkoşînê bimeşînin. Ev yek wê têkoşîna civaka demokratîk û aştiyê mezin bike. Ya girîng ew e ku bi rengekî rêxistinbûyî tevbigere. Ayten Dersim jî got, Weke tevger me xwe sparte çand û hişmendiya sosyalîst. Têkoşîna sosyalîst jî bi jiyana komînal pêk tê, jiyana sosyalîst xwedî fikrê azad e û berhem e. Rêbertî jî timî dibêje ez mirovekî azad im yanî hûn destpêkê ji bo azadiya xwe têkoşînê bikin. Ev fikrê Rêbertî gihîşt hemû jinan û jinan îdeolojî û felsefeya xwe gerdûnî kirin. Jin êdî têkoşîna sosyalîzma demokratîk dikin û dor hatiye azadî û demokrasiyê. Weke civakê, weke gel, weke jin divê em êdî xwe ava bikin. Xwe avakirin bi avakirina yekîtiya komînal çêdibe. Ev jî tê wateya ku em jin dikarin têra xwe bikin. Ev jî bi avakirina modela Kurd Rêbertî li Îmraliyê pêş xistiye pêkan e. Ev model jî sîstema konfederal a demokratîk e. Ji Kolombiyayê heta Fransa ji bo Rêbera Po çalakiyên azadiyê tê lidarxistin. Li ser banga hevpar a tevgerên enternasyonalîst û saziyên Kurd roja çalakiyê ya cîhanî hat lidarxistin. Di çalakiyên xêzkirina dîwaran, xwepêşandan, xebatên posteran, komên xwendinê û çalakiyên li ber nûnertiyên dîplomatîk de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatin xwestin. Di heman demê de bang li dewleta Tirk û saziyên navnetewî hate kirin ku pêvajoya aştiyê bidin destpêkirin û girtiyên siyasî serbest berdin. Li Kolombiya û Swêdê li ser dîwaran wêneyên mezin hatin xêzkirin. Li ser wêneyên hatine xêzkirin peyama Li çiyayan li me negerin em li her derê ne, li kêleka port portrên Rêber Apo hate nivîsandin. Li bajarên wekî Kulu ya Fînlandiyayê û Marsîlya ya Fransayê poster û çalakiyên agahdarkirina hatin lidarxistin. Li Ljublanjî ya Slovenya tevgera dijî desthilatdariyê pankartek bi nivîsa Azadî ji bo Ocalan, aştî û siberojek demokratîk ji bo Rojhilata Navîn û derveyî wê li ser Balyozxaneya Tirkiyeyê daliqandin. Li Katalonyayê kesên ku di çarçoveya festîvaleke havînê de hatine cem hev, behsa hêza çareseriya gerdûn ya Konfederalîzma Demokratîk kirin û peyama xwişk û biratiyê bi gelê Kurd re da. Li Marsîlyayê bi pêşengtiya CMK û Komîteya Ciwanên Kurd xebatên agahdarkirina hatin meşandin û hat gotin ku ji bo destpêkirina pêvajoya aştiyê divê bingehek siyasî û hiqûqî were danîn. 69 zanyarên xwediyê Xeleta Nobelê piştgirî dan kampanyayê. Her wiha heta niha name ji CPT, Konseya Ewropayê û Neteweyên Yekbûyî re hatine şandin. Di sala dawî de kampanya bi rojên pirtûkan, konseran, çalakiyên hunerî û grevên birçîbûnê li zêdetirî 50 welatan berdewam kir. Ronahiya li ser çiyê timî şewq dide. Ew ser nivîsa rojnamevan Berjîn Onur e û dibêje Şehîd Ozgur Erdal û Besê Dewran ronahiya çiyê ne û şewqê didin welatê me. Eger ronahî nebe jiyan nîne. Gotin têra vegotina van lehengan destanî nake. HPG beriya çend rojan agahiyên li ser nasnameya du şervanên azadiyê Ozgur Erdal û Besê Devran çiya eşkere kir. Ozgur Erdal ji bajarê Sirêkaniyê Rêber Apo jî di sala 1979 de çû wî bajarî û karên şoreşgerî meşand. Ozgur Erdal paradîgmaya Rêber Apo dît û li ser vê bingehê temenê ciwantiyê derbas kir. Bi hêza ji felsefeya Rêber Apo girt û jineke ciwan û rihê xwe ya azad parast. Piştî serkeftina li dijî çeteyên DAIŞ'ê berê xwe da çiyayên Kurdistanê û di sala 2015 an de tevlî nava refên gerîla bû. Li her qada berxwedanê di nava eniyên herî pêş de bi lehengiya destanî şer kir û di êrîşeke namerd ya dijmin de 21 ê Çile 2025 an de tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Rojnamevan Berjîn Onur behsa şehîd Besê Devran Çiya jî dike û dibêje ew ji herêma Serhedê ye. Hêrs û serhildana wî bi taybetî li hemberî dijminê dagirker, kalibên feodal û pîvanên sîstemê parçe kiriye. Li Wanê dema diçû zanîngehê tevlî nava refên ciwanên şoreşger bûye û di sala 2015 an de beşdar nava refên gerîla bû. Besê ku îrade û hişmendiya azadiya gav bi gav mezin bû tevlî nava hêzên taybet bû. Besê ku xizmê nêzî yê Şehîd Dewran bû ku sala 2016 de li Geverê çalakiya fedayî kir. Di nava hêzên taybet de bû yek ji gerleyên pêşeng. Ew jî di êrîşeke namerdane ya dijminê dagirker de 21 ê Çileya 2025 an de tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Derbarê girtiyên li girtika Dumluyê Erzurumê de lêpirsîn hat destpêkirin. Girtiyên li girtika hejmar yeka Dumluyê ya Erzurumê tên ragirtin têkildarî binpêkirinê bi malbatên xwe re axivîn. Girtiyan diyar kir ku îdareya girtîgehê kovarên ku dixwazin nadin wan. Wek hînce jî nebûna firoşkarên kovaran li Erzurumê hatiye nîşandan. Her wiha girtiyan diyar kir ku li qada lîstika futbolê qedexe kirine û dema diçin hevdîtina parêzeran jî nikarin li ser xwe pênûs bigirin. Girtiyan destnîşan kir ku paqijiya girtîgehê jî bi pirsgirêk e û nikarin hevdîtinê bi gardiyanan re girtîgehê dî re bikin. Girtiyan da zanîn ku ji ber vekirina paçên korîdorê derheqê wan de lêpirsîn hatiye destpêkirin û ew bi cezeyên dîsîplînê yên keyfî re rûbirû ne. Jinên Cizîra Botan li dijî qirkirina jinan meşiyan Tevgera Jinên Azad TJA, DPP, dem Partî, Dayikên Aştiyê, Baroya Şirnexê, Malbata Sabahat Atabay a di van demên dawî de hat qetilkirin, saziyên sivîl ên Şirnexê û gelek kesan li dijî qetilkirina jinan li Kolana Hunerê ya navçeya Cizîrê ya Şirnexê meşiyan. Girse li Kolana Hunerê kom bû, li wir heta Medrese Sor meşiyan. Li vir xwişka Sebahat Atabay, Emîne Gökçe ax da çalakiyê de axivî. Emîne Gökçek bertek nîşanî qetilkirina jinan da û got, Jin jiyan in. Divê jin neyên kuştin. Em kuştina jinan şermezar dikin. Piştre jî metna daxuyaniyê ji aliyê endama Têja Naîfe Geçgel ve hate xwendin. Komîsyona Jin û Zarokan a Baroya Şirnexê parêzer Emîne Ozdemîr û hevberdevka DÎSK Genel Îşê Siyajîn Brûntekîn jî axivîn û bertek nîşanî qetilkirina jinan dan. Daxuyanî bi çepik û berzkirina dirûşmeyên bi dawî bû. Trump bi qutkirina alîkariyan dibe ku bibe sedema mirina 14 milyon mirovan. Kovara Tenduristiyê The Lancet li ser serdema serokatiya Donald Trump û qutkirina alîkariyên mirovî yên ji bo derveyî welêt raporek amade kiriye û dibêje eger alîkarî were qutkirin wê heta 2030 zêdetir ji 14 milyon mirovan bimirin. Ji van jî nêzî 4.5 milyon wê zarok bin. Rêveberiya şandeya ku rapor amade kiriye David Russell jî dibêje bandora vê rewşê dibe ku wekî pandemiyek gerdûnî yan jî weke şerekî mezin bandorê li mirovaniyê bike. Russell got, Ajansa Pêşveçûnê ya Amerîkayê USAID jî bi fînansekirina 91 bernameyan pêşiya milyonan mirinan girtiye. Belê gotin ji me çend saet 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.